پیکری bîranîna Komkujiya Êzidî ne li parka oxa Gazêv li Erîvana paytextê Ermenistanê. Kurdên Êzidî li navçe û bajêrên cudayên Ermenistanê li hev kom bûne. Seyranê zêdeyî 6 kilometr birîne ji qezaya aragazatûniya navçeya Axbaranê hatiye. Ji bo beşdariyê dirê û resma bîranîna 10 saliya Komkujiya Êzidîyan ya li Şingalê de bike. Ez vê bîwarê gelekî şermezer dikim, gelekî xetar. Di vê qurna zêrîn da, qurna bîstiyekê de gava pêşketin, mirov sivîl dijîn lê vê bûyarê ve vê rengê ve êziya qetil kirin, tişt êsta ez ê bêjim nebûyî ye. Sanîna rojan din em bîr dikin. Her rojê bîramedane ji ber ku gel qiriye dawiye ku hat ser civaka Êzidî ev tiştaya ku ticare naybîrkirin. û em her sal sisê Tebaxê vir kom dibin, daxuyanî didin, dengê xwe bilind dikin û em hîvîdaran rastê îsal 10 sala de kar xebatên girîng hatiye kirinê û em hîvîdaran pêşa rojê de ev kesana kêbûne sebebê gel qiriya Êzidiya hê cezayê xwe bistînin. Nûnerê Êzidiyan li Parlamentoya Ermenistanê projeya serg di sala borî de amade kiribû. Ji bo ku roja 3 Ermenistan weke cînûsayî da Êzidiyan nas bike. Bi piraniya dengan ew proje yasaya di Nîsana îsal de hate pesendkirin. من قراره کانی پارلمانته و قراره و روجا bîranîna da ya Hikûmeta Ermenistanê da sistema heşta resmî nivîsîn wek roja bîranîna Komkujiya Êzidî Şengalê. Ev tiştekî herî mezin bû dinyayê da dewletê yekemîne kê derê qerarê hatiye qebûl kirinê. Welatekî dinê mayîn da qerarekî wisa nehatiye qebûl kirinê. Ev yekono girtinekirşî wekî milletê me gere xwe biparêze. Eger ew milletê ku dewleta wî tune ew timî serwano qatilê bên serwano genosîdê bê çêkirinê û îroj tê çêkirinê. Ev milletê me gelê me gerekî her tiştî bikin xwe biparêzin, bikarbin ceka bikirin, bikonsîlin çimku nava çiyar aliyê wana dijmin in. Zêdeyî 32,000 Kurdên Êzidî li welatê Ermenistanê dijîn. Ji sala 2014 ve wekî hevsûziyek bi dehan Kurdên Êzidî di sal roja Komkujiya Şingalê de li cih û navçeyên cuda li Erîvana paytextê Ermenistanê li hev kom dibin. Xerîb Mecîd, Rûdaw, paytextê welatê Ermenistanê Erîvan.